Ev halê dinyayê ye. Pêxemberê me aleyhi selatu weselam her tim bi sebebê wî necaha wî ne gelek kesê haqud û hasid, leîm derdora pêxemberê me aleyhi selatu weselam hebûn ku gotinê kelavayî jê re digotin. Ku hûn sîreta pêxemberê me aleyhi selatu weselam meyze bikin, hûn ê bibînin bi sebebê hiqd û hesed û xilla di hindir wê xelkê de, digotine pêxemberê me aleyhi selatu weselam sahir, di cadeka dî de diçû digotin dihn, di cadeka dî diçû digot darew. Ji ber vê yekê gerek tu di jiyana xwe de rehet bê û tu guh nedê wan kesên haqid, ew kesên hesûd, ew kesên leîm, ew kesên ku dev tavêjne te ku te kêm bikin, te pîs bikin, ji bo xatirê te daxine wê pîsîtiya xwe. Divê tu li ser wê re mestir bibê. Ji ber vê yekê Xwedê Teala rehma xwe li îmamê me yî mezin bike. Îmamê me yî Şafiî em fêrî van mesela kirine çawa mirov mualeca van çîroka bike. Çawa mirov karibe di hemberî van kesên haqid, van kesên hasid, van kesên leîm, ev kesên ku wezîfa we ew e ku dev bavêjine te ji hiqd û heseda nava xwe gotinên kelevayî ji ser te dibêjin. Îmamê Şafiî me fêr dike, dibêjê, Îza netaqa sefîhu, ew mirovê sehîfî, ew mirovê ehmeq, ew mirovê heqûd, ew mirovê hasidê te, Îmamê Şafiî navê sefahetê lê kiriye. Dibê er eger ew mirovê sefî gotinên kelevayî nerast ser te gotin dibê bersiva wîna nede. Îza neteqe sefîhu fela tucibhu. Çima ya îmam? Dibê fexeyrun min îcabetihu sukûtu. Dermanê herî mezin ji vî kesê sefîh re, ji vî kesê haqid re, ji vî kesê leîm re dibê bersiva herî mezin ku tu bersiva wî na nedê. Bersiva herî mezin ku tu sukûtê bikî, tu da nekevî mistewa wî denî, tu da nekevî mistewa hiqda wî na, tu da nekevî mistewa leameta wî na. Çima ya îmam ji me re berdewam dike Îmamê Şafiî, Îza neteqe sefîhu fela tucibhu fexeyrun min îcabetihi sukûtu fe în kellemtehu ferrecte anhu Eger te bersiva vî yê leîm da, evê haqid da, evê hasid da, eger te bersiva wî nada, Te bêhna wî fire kir, te dilê wî rehet kir, te miradî wîna bi cî anî ji ber ku karîbû ku te daxî wê mistewa denaeta ku ew tê de ye. Ji ber vê yekê eger te bersiva wî nada, te miradî wî kir. Wa în xelleytehu kemeden yemûtu û eger te bersiva wîna neda, ji qehra nava xwe dibeecê ji ber ku zan dikir ku karîbû ku te bihejênê Lê tiştek bi destî wî na nehat. Ev na derman in, ev na îlacat in. Kesên berî me, kesên ku jiyan xîbret kirine, kesên ku pirsgirêk hatine serê wana, fêm kirine çawa mirov dikarê bersiva van kesa bidê. Alimekî dî mezin heye bi navê xwe Yûsuf Îbnû Elî Eşşafiî. Ew jî bi helbesteke xwe bersiva van kesên haqid didê. Dibêjê, Kem min leîmin meşa bi zûrî yenquluhu. Çend kesên haqid hene, çiqas kesên leîm hene, gotina ser te dibêjin, di nav xelkê de bela dikin, gotinê te pêş û paş dixin, gotinê te Bermeqlûb ji xelkê re dibêjin, bes ji bo xatirê gote pê kêm bikin. Kem min leîmin meşa bi zûrî yenquluhu, nav xelkê de bela dikê. La yetteqîllahe la yexşa minel arî. Evê leîm, evê ku van gotina li ser te dibêjê, ne ji Xwedê ditirsê, ne ji ebda jî şerm dikê, fedî dikê. La yexşa, la yetteqîllahe la yexşa minel arî. Yeweddu Lew ennehu lilmer'i yuhlikuhu daxwaz dike û miniyeta wî ye ji hiqd û hesed û leameta ku tê de ye ku karibê te biêşênê, karibê te birîn bike. Welem yenelhu siwa îthmun we ewzaru. Lê tevlû vê hiqda wî na tiştek nagihiyê de eger tu bi derman bi kar bênî tiştek nagihiyê de îlle guneh û xirabî. Fe în semî'te kelamen fîke ji vî kesê haqid, ji vî kesên hasid, ji vî kesên leîm eger te gotinek ji devî wî derket li ser te fe în semî'te kelamen fîke eger te gotinek ser xwe his kir dibê cawizhu derbas bike we xelli qailehu fî geyyihi sarî û dev ji gotina wî biqere xudanê wê gotinê bere di wê ehmeqiya xwe de derbas bibe bimeşê. Fema tubali sema yewmen iza nebehet kullul kilabi we heqqul wahidil barî. Çi kêmasî hate ser ezman rojekê eger heşayî kerema we sa eger kûçik ewt ewt kirin bi heqê Xwedê Teala. Kîjan rojê kêmasî hatiye li ser ezman rojeke ku kûçik sa ewt ewtê bikin. Lew enne kulle kelbin ewa elqemtuhu heceran Eger her seyek ewt ewtek kir ser te û tirajê kevirekî tu li pey wî kûçikî bikevî, le asbaha sexru mithqalen bi dînarî Wê rojek ê Netîca ku sa derdora te gelek in, teşbîh e. Netîca ku sa dora te gelek in, kesên kûçik derdora te gelek in, ew ê ku haqid in, ew ê ku hasid in, ew ê ku leîm in, ew ê ku dixwazin te kêm bikin, ew ê ku dixwazin te daxine mistewa xwe. Eger her yek ji wana tu li ber wî sekinî, te kevirek avêtî de te bersiva wî nade, rojek wê ê misqalê, gramê kevir wê bibe bi dînarekî. Bersiva wan kesan nede. Helbestvanekî dî li ser nefsa nexemê ji ber ku evna meselekî her tim di dîrokê de heye kesn mezin hene, kesne giran hene, kesne di jiyana xwe de bi serketî hene, kesne di jiyana xwe de nacih hene, xelkne leîm, haqid, hasid li derdora wana qerebalixê dikin. Ewt ewtê dikin, dixwazin wa biêşênin. Ji ber vê yekê, ji ber ku bi serê xelkê der seraserî dîrokê hatiye, bi dihên ulema û helbestvan û bav û kala di vê meselê de axivîne. Şairekî dî dibêjê, ez van helbesta ji we re dênime ziman ji bo xatirê ku dilê we rehet bê û nikaribin tecawuza van kesên ehmeq bikin, ew ê ku li ser we gotinên nerast dibêjin, ew kesên ku gotinên Xirab ser we dibêjin ji hiqdekî defîn di dilê wa de. Ê şair dibêjê, Ma beqbeqa l-kûzu illa min teellumihî. Beroşa ku li ser avê tê kelandin ser agir, dibê ew beqbeqandin, ew kelkela ku tê ser wê na, nekiriye illa ji wê êşa ku tê de ye. Bi me'na teşbîhê dikê, ew ê haqidê te, ew ê hasidê te, ew ê ku leîm e, wê jehra xwe di zimanê xwe de naavêje li ser te, illa ji wê qehra kela di hundir wê dilê wî de, ji wê heseda ku ew kor kiriye. Ma beqbeqa l-kûzu illa min teellumihî, yeşkû min el-ma'i ma yeşkû min en-narî. Ji netîca ava ku li ser agir ku tê kelandin, ew deng jê derdikeve, dengê wan peqpeqona ji wê beroşê derdikeve. Netîca necaha te, netîca ku tu bi ser ketiye, netîca ku tu xuyayî ye, ew kesê ha tehmul nake, dilê wî têşê, tehemul nake, êşê dike, ji ber wê yekê wê jehrê tavêjê. Dîsa dibêjê, Lew enne kulle kelbin ewa elqemtuhu heceran le asbaha sexru mithqalen bi dînarî. Şiyar be, ne her seyek ku ewt-ewtê bikê gerek tu bersiva wî bidê. Ji ber ku eger her ewt-ewtek tu li ber wêna bisekinî, tu bersiva wêna bidê, wê rojek ê her giramê kevir wê bigihê bihayî wîna bi misqalê bi dînarê zêra bê. Ji ber vê yekê derbas bike xwe nexe mistewa wan kesên heqûd, ew ê ku esasen wê jehra xwe tavêjne te, wan gotina li ser te dibêjin, gotinên bê îsbat, gotinên bê delîl, gotinên ku têne qusandin ji bo xatirê ku tu şaş bibî, tu bikevî mistewa wî de ku bêjî ez û te her du denî in. Xwe negihêne mistewa wan kesên leîm.